Niha li Swêdê hunermendekî gelekî navdar e. Stêrka mezintirîn festîvala muzîkê ye li Swêdê Melodî Festîvala navê. Yekemîn Kurd e ku di wê festîvalê de digihê asta herî baş. Eger weke pêwîst di pêşbirkê de dengan bi dest xwe ve bîne, wê çi bibe? Wê beşdarî festîvala Eurovision bibe ku mezintirîn festîvala muzîkê ya Ewropa ye. Avrîn xortekî balkêş e. Çima balkêş e? Binêrin. Bavê wî ji Başûrê Kurdistanê ji bajarê Silêmanî ye. Diya wî Kurda Ermenistanê bajarê Yêrîvanê ye. Neviyê nivîskarê naskirî Têmûr Xelîl Muradov e. Diya Têmûr jî binêrin gelekî balkêş e. Diya Têmûr Xelîl Muradov yekemîn bêjera Radyoya Yêrîvanê ye. Aznîva Reşîd e. Ew jî spîker e ku her demê digot Êrîvan xeber dide guhdarê ezîz. Di bîra me hemûyan de ye. Avrîn bi strana xwe ya bi navê Xewna Min beşdarî festîvalê dibe, ji Rûdawê re behsa jiyana xwe, behsa hunera xwe dike. Dîmenên taybet ji Swêdê ji Rûdawê re hatine û edîtora Tora Medyayê ya Rûdawê Zozan Çetîn kire raport. Temaşe bikin. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Arvîn, stranbêj û piyanîstê Kurd ê ciwan ku li bajarê Stockholmê dijî xwe amade dike beşdarî Melodîfestîfalê bibe ku salane li Swêdê tê lidarxistin. My pride, my ego, my needs and my selfish ways. Ew ê bi strana Xewna Min ku helbest û awaza wî ye beşdarî festîvalê bibe. Ji sala 1950 ve ev festîval li Swêdê tê lidarxistin. Arvîn duwemîn Kurd e ku beşdar dibe, lê yekem Kurd e ku digihêje vê qonaxê. Eger di festîvalê de bibe yekemîn dê îsal li ser navê Swêdê beşdarî Eurovisionê bibe. Ji Rûdawê re behsa armanca xwe dike. I would say the song is called This Dream of Mine and it's called Navê stranê Xewna Min e. Derbarê xewna jiyana min de ye û pêwendiya wê bi jiyana min a hunerî re heye. Ji bo min pir girîng bû ku ez bikaribim beşdarî vê festîwalê bibim û bi straneke sê deqeyî nûnertiya hemû civaka kurdî bikim. Ev ji bo min pir girîng bû. Ev beşeke ji xewna min a hunerî, pêwendiya xwe bi jiyan û rabirduya min re jî heye. Stran dê pir xweş û navdar bibe. Arvînê ku niha wek hunermendê Kurd dixwaze bigihêje xeyalê xwe û li ser asta cîhanê bê naskirin, neviyê rojnamevan û nivîskarê Kurdê Ermenistanê Têmûrê Xelîl e. Têmûrê Xelîl jî kurê yekem bêjera jina Radyoya Êrîvanê Eznîva Reşîd e. Ji bo Kek Ervîn ez dikarim bêjim ku hêza Rûdawê pir xurt e. Ji ber ku bînerên wî belkî 20 mîlyon bînerên Rûdawê hene. Roja yekê Adarê Arvîn wê bistirê li Melodî Festîvalên û em hêvîdar in dengdan wextê dengdanê hemû Kurd dengê xwe bidine Arvîn. Heger Arvîn vê care jî bi ser keve diçe Eurovision û ew milkê tevaya Kurdan e Arvîn bi xwe. Gelek radyo gudarî. Bavê Arvîn jî xelkê Silêmaniyê paytexta rewşenbîriyê ye. Arvîn jî dixwaze li ser şopa bav û kalê xwe biçe û di pîşeya xwe de bibe stêrkek. Min weko xom zor serberz im û hîwadar im ke hemû Kurdan li tarawgey li derewey welat Bi taybet li welatî Swîd yekî mar em emsal deng biden bi Arvîn li Melodîfîstîvala bo wê ke bigate fînal û çunke em derfete serberzekî gewreyê bo hemû Kurdan. Arvînê 17 salî ji temenê du salî ve stranan dibêje. Çendîn berhemên wî hene, di Melodî Festîvala îsal de biçûktirîn beşdar e. Melodî Festîval di yekê Adara îsal de tê lidarxistin. Di televîzyona Swêdê de tê weşandin û dê bîner deng bidin beşdaran. Bîner bi du rêyan dikarin deng bidin. Yek bi rêya telefonê peyam ji hejmara taybet a ji Arvîn re hatiye destnîşankirin re bişînin, ya duwem dikarin bi rêya eplîkeyşina bernameyê deng bidin Arvîn. Berî xatir ji we bixwazim temaşevanên hêja ew sê Kurdên ku li Humsê ji aliyê çekdaran ve hatibûne girtin serbest hatine berdan û berê wan niha li Qamişlo ye. Mala we ava be, we temaşe kir heta sibe saet heft. Bimînin di xweşî de û xatirê. Nûçe bi sponseriya FIB.